Gelî guhdarên delal û hêja, em ê dest bi wanek nû bikin di xeleka 17 di rêza wana de. Me waneyên giçûn tev ser bêjeyên yan hêmenên guherbar bûn ya gerguhêz bûn. Em ê ji niha û pê de ê gerguhêz û guherbar bi dawî bûn hew lêker tenê man lêker em ê mêjera lêkera em ê bihêlin dawî dest pê bikin çengî gelekî firehbûn jêr dibe di lêkeran de. Em ê li vir dest bi hêmenin ne guherbar û ne gerguhêz bikin. Hêmenên ne gerguhêr û ne gerguhêr yan gerguhêz yan guherbar em ê dest bi reng dêra bikin. Çi ne ev hêmen? Daçikin, bangê, hêmenên hevgirêdankin yan tîpên girêdankê û rengdêr. Em ê dest bi rengdêrê bikin. Rengdêr her nivîskarekî rêzimanî navek lê kiriye. Celadet Alî Bedirxan gotî rengdêr, Samîtan gotî heval nav, Salixdan Reşîdê Kurd di pirtûkên din dijî mixwendiyê rewşen ya rewşengdêr, rewşendêr. Em ê rengdêrê ya heval nav bi kar bînin, yekê ji ve her du em ê bi kar bînin, çima rengdêr a herî kevintir e û mamosteyê nemir Celadet Alî Bedirxan ev nav lê kiriye. Nasdana rengdêrê. Nasdana rengdêrê. Rengdêr bêjeyeke ku salixa navdêrê dide. Ji ber vî tiştî dibêjin heval nav e. Salixa navdêrê dide. Her rengdêr bi navdêrekî tê. Salixa navdêrê dide zanîn û teşeya navdêrê vedibêje yan dide xuya nîn. Yanî teşeya nî şikil, şiklê navdêrê dide xuya kirin. Em ê bên ser şilovekirina navdêrê. Navdêr salixa mêjer ji aliyê wateyê ve bi di awaya bi kar tê ji aliyê wate ve. Bi çawanî û çendanî. Çawanî keyfî, çendanî kemmî di wata erebî de. Rengdêr salixa mijêr ji aliyê wateyê bi çawanî û çendanî pêk tê. Çawanî, em ê dest bi çawanî bikin. Çawanî wek gotina yan bêjeya ge ez dibêjim spî yan dest spî bi wateya dest paqijî tê. Kinik wesfî ye eva ya. Çav belek wesfî ye. Xwîn şêrîn. Biborin me êş ês danîbû. Xwîn şêrîn rû xurî. Rih spî, çav dêr yan çav dar ev tev bi wateyek wesfî tên, tev bi nifşên yan nofên wesfî tên. Ev peyv kesekî yan tiştekî dide salix. Bi pirsa çawa yanî bi pirsa çawa em van salixa nas dikin. Em ê bên yan diyarkirinê yan a çendanî. Çendanî me got kemî yê, diyarkirinê hazirkirî bi wateya hazirkirî yan zelalkirî tê. Ev ji mêjera kes û tiştan. dide nasîn û salixdan. Wek, Ev merov hat. Li vir ez li vê hevokê dinerim. Ev çi dide naskirin? Ev gotina ev û merov, min negotî merovin, hatin, merov yek e, ev nêzîk e, nêzîkbûnê dide, hat yek e. Gotina hat, wextê min gotiba ev merov hatin, min ê gotiba pirjimar e. Di lêkerê de hatin ê in dawiya wê de pirjimariyê dide. Li vir hat yek e, yek jimar e. Ev nêzîkbûnê dide merov hat. Li vir kî hat? Merov hat. Kî rewş rewşa kê da bi hatinê, rewşa merov da bi hatinê. Kî yê ev? Rewşa ev hat bi hatinê hat naskirin. Ev merov bi hatinê hat naskirin. Wê keçikê nan xwest. Wê. Keçikê nan xwest. Kê nan xwest? Wê xwest. Wê li kê vedigere? Li keçikê vedigere. Xwest yekjimar e, wê dûr e, ne nêzîk e, keçikê nan xwest. Keçik çûyî ji cem min. Wê keçikê nan xwest. Hinek. Ev tev hêmen in ê çendanî ne. Hinek merovan gazî me kir. Gazî kê kirin? Gazî me kirin. Yanî alîkariya me xwestin. Merovan tewanga pirjimar e. Hinek ne yek e, komek e, ne kom bi tevahî hinek ji vê komê Gazî me kirine, alîkariya me xwestine, ban me kirine. Çar trombêlên wî hene. Çar trombêl ê kê hene? Çî wî hene? Trombêlên wî hene. Çend in? Çar in. Çar berî navdêrê li vir. Em bala xwe bide ê çendî tev berî navdêrê tê. Ev berî merov e. Wî berî keçikê hat. Hinek berî merovan hat. Çar trumbêl rewşdan a çi yê? A trumbêla yî. Çar in. Wî hene ê wî hene. Wî hene. Kîjan merovî got? Axivî. Kî axivî yan gotina xwe got? Merovekî gotî. Li vê dirê pirsdar e. Kîjan merovî got? Gotina kîja pirsdar e. Çend rengdêra çendaniyê yê a pirsiyarî jêr tê gotin. Kîjan merovî got ji nav civatekê yê ev kîjan rengdêrê yan heval nava merovî yê ji gotinî re. Gotin wesfî ye. Çend ev jî pirsiyar e. Çend xorta lîst. Hinek xorta lîst. Çend xorta lîst? Pênc xorta lîst. Deh xortan lîst. Yanî ne yek tenê ye, çend ji bo pir jimarê ye, kîjan ji bo yek jimarê ye, çend ji bo pir jimarê ye, xortan lîst. Li vir me piçkî şilove kir çi cidwebûn di navbera çawanî û çendanî, el-kemmî we el-keyfî, me da naskirin. Em ê bên cûreyên rengdêr. Yan heval nava. Yan nof ya nifş em karin bêjin. Li gorî binsaziyê, li gorî binsaziyê di bêjeya di me derbas bû û li gorî delametê yan arkê, delamet yanî ark yanî li gor wezîfê ey muhimma gi pê radibe û binsazî yanî li gor esil. Li vê dirê du cûre hene. Yek ji wan e li gorî binsaziyê, a din li gorî delametê yan arkê. Beramkirin, beranberkirin yan hember xistin. Ez ê bên wan şilove bikim li gorî binsaziyê vê yanî li gor kok yan esil li gorî binsaziyê ve ew sê nof in. Sê nof in. Nof çi ne? Nof yan nifş. A sade, a pêkhatî, a hevdûdanî. Sade me got xirew yanî ti parkît û pêr kît pêv nehatine girêdan yanî pêşgir û paşgir el-lewahiq û sewabiq bi bêjeyê ve bi gotinê ve nehatî girêdan sadeyî yan xirew. Pêkhatî bi di tişta tê girêdan yan paşkîta yan pêşkîtan yan parkîtan yan pêrkîtan nav lê dibe û hevdûdanî ji di bêje ya ji di gotina bi hev tê girêdan û rengdêrek nû dide. Em ê bên ser a sade. Sade ji bêjeyekê tenê pêk tên. Wek gotina sor, qels, qelew, dirêj, nizm, kin evana tev bêjeyên sade ne, tiştê nehatiye girêdan. Bêjeyek xirûyî, serbestê, serbixweyê tiştek pêv nehatiye girêdan. Bêjeyên pêkhatî, heg hûn bixwazin vêna pêkhatî û hevdûdanî û sade, xweşik bizanin, herin wana bêjeyan a sisiya bû gi Xwedê min şaş nekî ya a siya bû ya a çara bû di wanê me yî vîdyoyê me yî gi derbas bûn tê de bû. Em ê bên a pêkhatî. A pêkhatî bi alîkariya pêrkîtan yan perkîtan. Pêrkît me got pêşgir in, dikevin pêşiya nav de û perkît paşgir in, dikeve paş nav de. Bi hevgirêdana bêjeyekê ve. Yanî sewabiq we lewahiq imma sewabiq ew lewahiq tertebit bi kelimeten fetu'ti ma'nen cedîd. Wateyek nû didin. Ya pêkhatî bi alîkariya Pêkhatî bi alîkariya pêrkîtan yan parkîtan bi hevgirêdana bêjeyekê ve. Em ê bên ser pêrkît. Pêrkît wek gotina hev û jîn. Jîn nav e. Jîn nav e. Hev jîn. Wateyek nû da me. Bin çav, gotina bin pêrkîtê yan pêşgirê û çav nav e. Bin çav. Dest, ber dest. Gotin ket pêşiya dest, pêşgir e. Bê ket pêşiya bext bû bêbext. Paş ket pêşiya gir paş gir. Evana tev gotin in yan qertaf in pêşgir in ez sewabiq jêr tê gotin. Yan pêr kît. Par kît el lewahiqi yan paşgir navekî dilê divê. Wek gotina yar piştî hiş, hiş navê hiş yar wate tev hat guhertin. Aşîtiyê, aşîtî û ane, aşîtiyane ya ane bi aşîtî vî bû di tîpên dengdêr çênabe bi dû hev de fe ya dikevin niqeba wa de dibe aşîtiyane. Bajarî î parkîte û bajar dibe bajarî ew kesê gil bajêr xwedî dibe yan wek gotina gundî. Pîşe saz Gotina saz li pişt pîşe wateya erebî mîhenî dide. Pîşe saz. Çîvanek, ek piştî çîvan. Çîvan me got ew zewbea avê ew zîvranok navê wê çîvan e yan fitlandin çîvan e, çîvanek, zîvrandek, ek gihayê de tev wata wê hat guhertin. Ser best. Evaya li me biguherînin, evaya pêş gir e ne paş gir e, ne parkît e, pêrkît e. Di vir de şaşbûn serbest heye. Em ê bên ser ê hevdûdanî. Wateya hevdûdanî yanî el murekkeb yan dûmil jêr tê gotin. El murekkeb ji dû carkirina bêjeyekê yan ji pey girêdana du bêjeyan bêtir pêk tê. Wek gotina. Giran buha. Giran navek e û buha navek in. Her du jî navên ramanîne rewşê dide. Giran bûn û buhabûn. Giran buha. Dil û şad yanî dilxweş. Bext reş. Reşbûn em zanin navê û bext jî navê, bextreş ew kesê gi bê şans. Dil şewitî, şewtandin jî navê, şewt û dil jî navê, î li vê dirê î jî bi qertafa î hat bi dawî, wata wê tev hat guhertin dil şewitî yan dil êş yan Dil kelî. Xwe hev girtî. Sê bêje bêjeyekê xwe hev girtî yanî alîkariyê bi hev re dikin. Heval û bend. Bend em zanin girêdane û heval heval bend ê gi her wî karî bi hev re dikin. Dest bira. Wek birakî alîkar e ew navê wî dest bira. Du rû. Rû jî navê du rû ji mar dû yê du rû. Qer aş. Qer aş. Qer Bêjeyek bi munasebê ji qerdê hatî. Qer deyn e. Bi kurdî qer deyn e. Qer aş ew kesê deyndarê aş e karê wî tev di aş de yê ard dihêre. Û her wiha heta dawî. Ba, li gorî delametê me got a pêşî li gorî binsaziyê bû anha em ê li gorî delametê ya nifşê diduwa. Li gorî delametê yan erk yan bê werî. Ve du cûreyên rengdêran hene, yên salix û yên destnîşankirinê. Em ê bên ê salixê. Yek, ê salixê. Rengdêrên salixdanê. Ew li paş navdêr û cînavin tên û wan salix didin. Wek cûrê wek gurê har. Gotina gurê har. Gur em nas dikin û har jî rewşê salixê rengdêrin salixdanê. Gurê har ew gurê ge gelekî sert û hicûm dike. Gurê har êrîşa êrîşî hemû kesî dike. Çiyayên me bilind in. Çiyayên me bilind in. Li vê derê navdêr dûr e. Xwemalî me ê me ne, bilind in. Li vê dirê rengdêr hat, çiyayên me bilind in. Werzêş vanê baze. Ev tev yek gotine werzêşvanê baze. Yanî werzêş me got riyadî ye. Werzêşvanê riyadî baza ê gelekî baz dide. Av jenê bihên dirêj. Çariyek katijimêr bin av ma. Yanî ew kesê gi di sobelaniyê de bin av dibe û ribek saet çariyek di bin avê de ma. Av av jenê. Avjen sîbaha yê. Bihin dirêj es-sebbah ellezî lehu nefesun tewîl. Çariyek katijimêr bin av ma. Ev ji alî salixdanê ve. Em ê bên nifşê didwa rengdêrin dest nîşan kirinê. Eger jimarnav yan cînavin nîşankirinê pirsyarkî û nebinavkirî bi dide hevokê de li pêş navdêran werin. Evana li pişt navdêra. Evaya heger pirsyarkî bi li piş li pêş navdêrê tê yan nebinavkirî bi yan nîşan cînavkin nîşankirinê mer derbas bû, yek ji va hersiya bi li pêşiya navdêrê tên. Li pêş navdêrê tên. Ew mîna rengdêran têne naskirin. Mînak, nêmûne yan mînak. Ji jimarnav 5 xaniyên wî hene. Li vê dirê jimare 5 jimare xaniyên 5 çi ne 5 xanî ne. Ê kê ne ê wî ne hene. Li vê dirê milkî yê xwemalî ne. Li kê vedigerin li wî vedigerin. Xanî 5 jimar berî xanî hat wî hene. 5 xaniyê wî hene. Yan nîşan kirinê. Ev xort ê bihêz Kurd e. Ev xortê bihêz Kurd e. Gotina ev nîşankirinê yan şanîkirinê bi xeleka berî anha navin nîşankirinê mer derbas bû. Ev xort ê bi hêz yanî bi qewet Kurd e. Pirsyarkî çend şehîd ev yek çend şehîd li kê dipirse pirsyarkî ye çend şehîd û çend koçber bûn di vê cengê de. Li vir pirse nîşan pirs di dawî de tê. Nîşan pirs di dawî tê. Çend şehîd. Ev yek pirseke pirsa di dwa çend koçber bûn di vê cengê de. Em ê bên ê nebinavkirî yanî ne zelal ne diyarkirî hinek merov yan nebîne navekî dil wa dibe. Hinek merov hatin gelek hîn mane. Hinek merov hatin li vê dirê bihnok gelek hîn mane. Mate. Hinek merov hatin gelek hîn mane. Li vê dirê di daçikên rengdêrî bi awayê rengdêrî ji nebinavkirî hene. Hinek, kî ne ez nas nakim, merovên ne yekî tenê yî hinek hatin û gelek hîn neha mane nehatine. Em ê bên biramberkirina rengdêran yan peyvan. Rengdêran bi salixekê yan rewşekê di himber hev dikin. Bi giranî bi giranî beremberkirina rengdêran bi van sê şêweyan yan sê rengan yan sê teşeyan yan bi sê awayan jêrîn çêdibin. Yek, bi beramberkirina yan himberkirina ji hev bêtir ew nîşan dike ku taybet mendiyek rewşeke tiştekî yan kesekî ji ya din bêtir dide. Wê çilo çêbe? Di rengdêrê de gotina bêtir bi dawiya wê rengdêrê vekin tê bikaranîn. Ew bi alîkariya parkîta tir pêk tê. Mamed dirêj e lê ciwan dirêjtir e. Mamed jî dirêj e, Mamed dirêj e lê ciwan ji Mamed dirêjtir e, lê ciwan dirêjtir e. Li vir me rengdêrbûna dirêjbûnê a ciwan bêtir ji a Mamed da. Ev gotina tir bi dawiya dirêjbûnê ket bû jê dirêjtir. Şêrîn xweşik e lê Rojîn xweşiktir e. Em ê bên nifşê didwa ya şêweya didwa yan şaxa didwa beramberkirina herî bêtir bi alîkariya parkîta tirîn a din tir bû evaya tirîn parkît yan qertaf tirîn pêk tê. Şiyar jîr tirîn qutabiyê yanî talbê herî jêhatî, qutabiyê herî jêhatî. Şiyar jîr tirîn qutabî ye yan jîrtirîn xwendevan e. Mînak din, ev şev. Ev sêv sortirîn sêv e. Biborîn. Ev sêv sortirîn sêv e. Li vir ez çi dibînim? Li vê dirê me got qutabî ye. Ev a a bi dawî de û ev xwendeva ne a a bi dawiya hevokê de yan rew navdêrê de û ev sêv sortirîn sêv e. Bi dawiya navdêrê ve ev a li çi vedigere? Li sêvê vedigere li vir. Li vê dirê li çi vedigere? Li xwendevan vedigere. Li vir li çi vedigere? Li qutabî vedigere. Jêrtirîn qutabî yê. Di aliyê di rengdêrîbûna jîrtirîn, jîrbûnê de. Alan xorte rêzan Biborînin min şaş nivîsandiye. Aran xurte. Alan xurt e, Rêzan xurttir e. Li vê dirê mihemberkirin ya navbera Alan û Rêzan de daniyê. Rêzan xurttir e ji Alan. Alan jî xurt e, Rêzan jî xurttir e. Lê Raman xurttirîn e, ji her duwa xurttir e. Raman ji her duwa xurttir e. Xurttirîn e. Ez ê bêm şêweya sisiya yan awaya sisiya. Beramberkirina wek hev di do wek hev ey metheleyn mutemathîleyn wek hev bi alîkariya wek wekî û bi qasî. Sê pîvanên me hene, wek, wekî, bi qasî yan qertaf yan alaf çêdibe ve her siya çêdibe. Tu bi qasî min dirêj e. Dirêjbûna min çi qas e, tu jî li qasî min dirêj e. Tu wek min dirêj e. Tu wekî min dirêj e. Bi her sê alava pîvan çêdibe wekevî dide. Her sê jî wataya wekeviyê didin. Ez û tu wek yan wekî yan bi qasî hev dirêj in. Te kîjan ji wana danî çêdibe. Lawend wek yan wekî yan bi qasî rêber giran e. Me got ev giran ne vedigere li ser kê li ser lawend. Lê nû li vir çengî li vê dirê rengdêr e û rêber vedigere ser rêber û lawend li her du wa. Lawend û rêber wek yan wekî yan bi qasî hev dirêj in. Li vir wana me a rengdêra bi dawî bû, ez hêvî dikim we sûdek jê hilanî heta wanak din bimînin di xêr û xweşiyê de û ez hêvî dikim serkeftin ji we re û her bi xweşî bijin.